Baba Şêx bi zelamê aştiyê dihête nasîn û babê ruhî yê Êzidiyan li Iraqê û cîhanê li roja êkî dehê 2020ê û piştî milmilaneke bihêz digel nexweşiyê û dijiyê 87 saliyê de li Hewlêrê wexera dawiyê kir. Bi wexerkirina kesayetiyekî wekû Baba Şêx civaka Kurdistan û Iraqê bi giştî û ya Êzidiyan bi taybetî dilxem kirin û dana diyarkirin ku wexerkirina Baba Şêx di vî demî de zerereke mezin a bo cestê aştiyê û pêkvejiyanê. Şêx remzek ji remzê êt selamê bû, êt însaniyetiyê bû li Iraqê hemûkê. Bavê Şêx mirovek bû daîman xêr bo hemû kesî dixwast û ji nû bo me dixwast. Bavê Şêx ew kese bû daîman hawil dikir ji hemû edyana, ji fela, ji bisilmana, ji mesîhiya, ji êzidiya hemûka xir kete serêk û kete êk tifaq û êk reî. Mesela bavê Şêx Siûdeke mezin li gel bû û mixabin bavê Şêx çû ew siûda Xwedê bike min li gel neçit. وەسفی بابە شێخ بەمە ناکرێ بەڕاستی ئەمە ناتوانین وەسفی بکەین بابە شێخ کەسەکی دیار بوو هەروەکو جەنابی ئەم بەڕێزەش فەرمووی بابە شێخ هەوێنی برایەتی و بەیەکەوە ژیانی نەتەوەکەمان بوو لە کوردستان بێ جیاوازی دین و ئاین و مەزهەب بابە شێخ خودا لێی خۆش بیتن بابە شێخ ئەمن دوو شتم لێ دیت چەند جار لە خزمەتی دانیشتم نسیحەتی وی لۆ من وەکو خادمی کلتوری نەتەوەی کورد ئەوە بوو کە ڕێبازەکمان هەرگرتێ ڕێبازی بەیەکەوە ژیان و برایەتی و ئاشتی ئەمە لەو ڕێبازی لا نەدەین لۆ پارە و پول و ماری دونیا و پلە و پایە. بابەشێخ پشتی بتر ji 24 salan pileya babeşêxiyetiyê welgirtî çendîn biryarên giring û pîroz bo civaka Êzî hatine derêxistin û bi taybet jî helalkirina wan keç û jin û zarokên ji destê DAIŞ'ê rizgar dibin. Em serxweşiyê li hemû miletê Êzidî Êzidxanê dikin û li hemû Kurdistanê bo qirkirina Bavê Şêx. Bi rastî em xembar in vê vê çona qedemguhastina Bavê Şêx. Li wextekî gelekî tengava çi li Çingalê û çi li Kurdistanê û çi li Iraqê. Bavê Şêx xwedan biryar bû, biryarê wî jî taybet girêdayî bûn bi aştiyê ve, pêkvejiyanê ve, biryarê hemûyê di xêrxwaziyê bûn ji hemû mileta re û ji êzdiya re. Bêguman rastî çona Bavê Şêx di van zurûfa de belku xesareteke mezin e bo êzidiye. Di vî wez'ê niho de ke êzidî tê de wez'ê belku Iraqê bi şêweyekî giştî rola wî belku gelekî giring bûye wek kesayetiyê olî ê jimare yek reqem êk bûye di baweriya min de rast e ji aliyê me ji aliyê meclis ruhanî belku mîrê êzidiya heye lê ji aliyê olî ve tehsîn Baba Şêx ke kesayetiyê jimare êk bûye. Wexekirina kesatiyekê wekû Baba Şêx, Babê Ruhî Êzidiyan di vî wextê hestiyar de zerereke hera mezin e bo aliyê aştî û pêkvejiyanê û birayetiyê. Ev e gotinên tevaya civakê Kurdistanê û Iraqê ne. Lewra daxwaz dikim zûtirîn dem kesana ku wekû bihêz wekû Baba Şêx bihête cihê wî de da ku wê nama aştî û birayetî û pêkvejiyanê rê ve bibetin. Ekrem Derwêş, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Şêxan.